Berahîkê pîrozbahiyê li hevalê Yekêtî Nîştîmanî Kurdistanê dikên bi helkefta 42emîn salvegera damezrandina Yekêtiya Nîştîmanî Kurdistan. Helbet peywendiyet Partî Demokratî Kurdistan û Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan peywendiyet mêjûyî ne. Qonaxê cuda cuda yê derbas kirîn. Belê ewa ku mêjûyê da medîtî her demekê ev peywendiyet he xurt bûyne. Xweşî û bereket li gel xwe bo tevaya miletê Kurd, taybetî li Herêma Kurdistanê. Ev qonaxa em tê re derbas bîn, qonaxa çûnê ye berew referandûmê, berew serbexwiyê. Li hemî demekî pitir partî û yekêtî pêdiviye nêzîkî êkû dibin û wek ku em dibînin jî nêzîkî êkû dune û înşallah li mawê dibêt da gelek biryarê baş ku di berjewendiya gelê Kurdistanê da dê hebin. Vê helkefta heye pîroz germtirîn pîrozbayê arasteyê cenabê Berêz Mam Celalî û sercem pêşmergê qehremanê sengerên şerî da dikin û her wesa pîrozbayê sercem endam û kadirê rayên Yekêtî Nîştimanî Kurdistan dikin û bi taybetî û xelkê Kurdistanê hemî giştî. Baweriya min ew e ku ev rojê tosa ev yadewerê heyet pîroz ke em bikin pêngave ku dergehek vekirinê bû peydakirina aştî û bi pêk ve rêştin xwarê bi diyalog çareseriya kêşên xwe bikin çi qeyranên me yê darayî bin çi siyasî bin çi her qeyranek dîtir hebitin ke ev rok em ê qonaxekê giring de tê diperin piştî ku çendeha sala xebata miletê Kurd ev rok bo rojekê bî ew jî roja serbexwîna Kurdistanê bî ev rok em ê gehiştin qonaxa dûmahîkê ke ew jî berê bi referandûmeke çend referandûm jî bû mebestî bin mebesta serbexwîna serxwebûna Kurdistanê.